Em îro li bajarê Qamişlo bi navê hemû gelê netewa demokratîk, Kurd, Ereb, Suryan, Ermen, Turkmen em hatine vê derê ku em hovîtiya dewleta Tirk, dagirkeriya wê, siyaseta qirkirinê, Şerê ku îro li Çiyayê Kurdistanê sîlahê kîmewî ku li hemberî gerîla dide bikaranîn, em bi hev re vê hovîtiyê, vê exlaqsiziyê, vê şermezariyê ku îro li dijî gelan, li dijî rûmetê pêş dikeve, Em hatine helwesta xwe bidin diyarkirin. Ji bo wê jî di serî de em bi hev re em bi hev re îşareta zaferê em gerîla silav bikin, bi hev re em destê xwe bilind bikin. Bijî berxwedana gerîla! Belê em îro dixwazin ji dost û dijminê xwe re bêjin ku ev gel, ev vîna azad, ev berxwedanî bi çekê we yê qirêjî tune nabe. Em hatine îro ji dost û dijminê xwe re bêjin ku hêza gelan, hêza jinan, hêza gerîla ji sîlahê we bihêztir in, ji sîlahê we xurtir in. Çawa ku Saddam nikarîbû bi Helebça Kurda têk bibe, Her wiha Erdogan jî nikare vîna gelê Kurd, vîna gerîla, vîna şervanên azadiyê têk bibe. Em îro hatine bi hev re ji civaka navnetewî re bêjin ku îro bêdengiya we, Îro helwesta we ya ku hûn li hemberî gelê Kurd didin nîşandan, ev bextreşiyekî mezin e, ev sûcekî mirovatiyê ye. Îro gelek rabûye ser lingan, azadiya xwe dixwaze, mafê xwe dixwaze, dixwaze wekî mirov bijî. Wekî her kesî li ser axa xwe bi aramî û azad bijî. Em îro heqê xwe diparêzin, em axa xwe diparêzin, em welatê xwe diparêzin. Lewma jî ev bêdengiya we bêexlaqiyekî mezin e, wijdansiziyekî mezin e. Em vê yekê bi navê gelan, bi navê jinan em şermezar dikin. Ev bêdengiya we, ev kerr û lalbûna we li hemberî faşîzma dewleta Tirk. Her wiha em hatine vê derê ji bo ku em ji Kurdên ku destê xwe xistine destê dijmin heta Maskeyê ku wê biçin ji gerîla re digirin û veya jî wek serbilindayî dibînin. Em ji rayedarê PDK re dibêjin, Werin dengê gelê Kurd bibihîsin. Werin dengê azadiyê bibihîsin. Qîrê dayika. Qîrê Kurda li her çarperçeyê Kurdistanê. Îro hemû Kurd li derdora şehîdê xwe, li derdora ala xwe, li derdora nirxê xwe dibin yek. Werin hûn jî tevlî vê rastiyê, tevlî vê rûmetiyê bibin. Ev sekna we me perçe dike. Ev sekna we me lawaz dike. Ev sekna we dijminê me bihêz dike. Werin tevî meşa azadiyê ya vî gelî bibin. Wekî gelê Kurd, wekî netewa demokratîk li hemberî êrîşên gelekî mezin, li hemberî polîtîkayê qirkirinê rû bi rû ne. Loma jî em hatine bêjin na ji qirkirinê re, na ji hovîtiya we re. Em wekî gelên Rojavayê Kurdistan, wekî gelê Bakur û Rojhilatê Sûrî, em di roja îro de dixwazin bêjin ku gerîla ne bi tenê ne. Gerîla rûmeta me îfade dike. Gerîla heta niha Rûmeta gelên herêmê parast. Li hemberî DAIŞ'ê, li hember hemû hêzên tundrew. Gerîla îro li hemberî qirkirinê xwe kiriye mertal. Gerîla îro bûye mertalê ku mirovatiya azad, Kurdê azad, jina azad diparêze, hêza wê û vîna wê temsîl dike. Lewma. Gelê Kurd, gelê Ereb, gelê Suryan di roja îro de didin diyarkirin ku ew bi gerîlayê azadiyê re ne. Ew bi întîqamê re ne. Ew bi azadiyê re ne. Ew bi pêşerojekî ku tevahî gelan û tevahî jinan tê de azad bijîn. Bi pêşerojekî wiha re ne. Em dixwazin îro ji dijminê xwe re bêjin ku hûn bi çekê kîmyawî nikarin meşa me ya azadiyê bidin rawestandin. Hûn nikarin tekoşîna me ya azadiyê têk bibin. Ev gel bi ciwanê xwe, bi jinê xwe, Bi xortê xwe ew ê întîqama xwe rake. Em dibêjin ev hovîtî bê întîqam namîne. Em ê rûmeta xwe li hemberî vê hovîtiyê, li hemberî vê qirêjiyê, li hemberî vê exlaqsiziyê em ê biparêzin. Lewma jî ciwanên Kurd, keçên Kurd îro soz dane ku şûna gerîlayekî wê bi sedhezara gerîla çêbibin. Şûna şehîdekî wê bi sedhezara şervanê azadiyê çêbibin. Em dibêjin li hember hêvîtî li hember hovîtiya we heta dawiyê bi ruhê întîqamê, bi ruhê berxwedanê em ê bersîvê bidin û em nahêlin ku ev ala azadî dakeve, ev ala azadî têk bibe. Bi vîna gelan, bi vîna ciwanan, bi vîna jinan. Di dawiyê de em dixwazin veya bibêjin. Îro ev berxwedana li Çiyayê Kurdistanê tê birêvebirin, ev qehremaniya ku li Çiyayê Kurdistanê tê birêvebirin tu mîsalê wê li dinyayê nînin. Lewma jî gelê me li Rojavayê Kurdistan, Gelê me li Bakur Rojhilatê Sûrî bi hemû pêkhateyê xwe ji bo ev tekoşîn bilind bibe, ji bo bihêz bibe, ji bo bigihê serkeftina mayînde ew ê her dem li qada bi, bi ruhekî seferberî, bi ruhê întîqama mezin, ji bo azadî, ji bo rûmetê, ji bo wekhevî Em ê her dem li qada bin. Em ê her dem tekoşînê bilind bikin. Em bi gerîlayê xwe re di vê meşa azadiyê de heta zafera mayînde em ê berdewam bikin. Carek din em dibêjin, Bijî gerîlayê azadiyê! Bijî berxwedana jinan li Rojhilatê.